Piştî pevçûnên giran û bombekirina balafirên Hevpeymana Navdewletî, hêzên YPG navenda navçeya Aliyê û gundên dora wê yên stratejîk kontrol û rizgar kirin. Her wiha riya navdewletî ya di navbera parêzgeha Reqa û Hesekê de ji niha ve di destên YPG'ê de ye. Piştî ku bi dehan çekdarên daiş hatin kuştin û yên dîtir ji navend û bargeh û rêbendên xwe reviyan. Banga xistin û vira keşif hat destpêkê. Keşifê dît û çaxa şer hat lê da. Tanga wan ev namliya firiyayî. Wira difiriyayî jora wê ew jî tangê. Giş şewitandî hundir de. Û biksiyê wan, qilêşê wan giş hemû di hundir de. Giş hûr bûbûn. Hatibûn şewitandin. Ew sawa me jî me do êvarî stend. Gişa reviyan baz dan. Ew dora destpêkê 30 kuştî li wir hebûn cenazeyê wan destê hevalan de bû. Û şerê me jî em di ro û dahnekî de em gihaştin hetanî Sewamê. Bi dehan gund û navçe û rê û cebilxane ketin destên YPG'ê. Her wiha Kurd niha di pala çiyayê Kezwan yan Ebdilezîzê de ne û li ser sînorê parêzgeha Reqayê ne. Her wiha di navbera Aliyê û Tiltemir navçeyek biçûk bê rizgarkirin maye. Vê hemlê da roja berdewam kir. Gelek gund me xistin dest. Gelek nuqteyê stratejîk ku pişta xwe pê xurt kirin wek basqiyekê ser serê kaniyê datînîn. Ew hatin rizgarkirin ji çeta. Ev jî bi daxwaziya gelê Aşûrî bî, gelê Ereb bî, gelê Kurd bî. Ê wana derbasî milê Çiyayê Ebdilezîz bîn. Em deja naberdin, 10 kîlometr maye heta em vê xetê sînor hidûdê xwe çêkin. Em ê vî şerî berdewam bikin ji ber. Tabî Til Temir de jî niha şer dewam e û Hesekê jî enî hekeza. Em berxwedaniyek genel meriv dikare bêje am tê meşandin. Li navçeyên rizgarkirî gelek xelk û gundî kel û pelên xwe diguhêzin gundên dîtir û nêzî Serêkaniyê diçin. Her wiha kêfxweşiya xwe diyar dikin. Elhamdulillah ala şofatkum. Î wallah. Îş nsewî? Eyşe meahum teîsê. Navçeya Aliyê girêkek asê bû û bi desteserkirina yekîniyên Kurdî li ser vê navçeyê gelek rûber û gund û rê ji destên DAIŞ'ê hatin derxistin. Her wiha tê pêşbînkirin ku rojên bê wê gelek nûçeyên rizgarkirinê werin belavkirin. Azad Waşûkanî Orient News, Aliyê, Gundewarê Serêkaniyê.